Li bajarê Zaxo tîpa Mîtra şanoyê rabûne bi nimayîşkirina şanogeriyekê bi navê Avabûna Stêra Mizgîniya Helatina Rojê ye. Ji bo pitir pêzanina li ser vê şanogeriyê fermûn dikel vê raportê. Ez ê netunê li ser îstîqbalê xwe xebitim. Belkî nexwendîn û Şanogeriya Ferzad Kemangir ji nivîsan nivîsandinên şehîdê qehreman Ferzad Kemangir e. Bi rastî eva tîpa mîtra pêrayî bû pêşkêşkirina şanogeriya avabîna stêra nîşana helatina rojê ye. Beşekî gelek kêm ji êş û azarên Ferzadî bî me em pê rabîn. Çunkî bi rastî heke mirov pertûka wî ya her bi navê şanogeriyê ku çap biye bixwînitin yanî gelek karesatên meztir wê bi serê vî gencê mamosta hatî. Lê mejik ya tişyanê xwe de hebîn me ew tişt pêtivî dîtin û wekî bêjin giring dîtin ku em bîn ser depêşan wê û ez hêvîdar im ku bi dilê bîne re jî bîbitin ev şanogerî. Bêguman şanogeriya avabûna stêra mizgîniya helatina rojê ye li vê koçkê hate pêşkêşkirin. Tu bêje babetê vê şanogeriyê derbirîn bûn ji Ferzadê Kemangir ku ew xwe navê wî Diristahî Siyabend bû, xelkê Kamyaran bû. Ev tiştên ku we li ser depê şanoyê dîtîn, ev şanogeriya ku me pêşkêş kirî, hemî di nameyên xwe de bas ya lêkirî ve. Çunkî ev tiştê me kirî ew xwe li defwî tişteke yanî tu bêje rasteqîne bû ku ew tişte hebû li defwî ew êş û azara wî bi diristahiyê dixwarîn. Ev şanogeriye wêca Ferzad tu bêje ne tenê Ferzad bû belku Ferzad her çar parçe bû. Ferzad her çar parçên Kurdistanê bû êş û azarên her gencekî nîşa nîşa vî bînerî dan. Di vê şanogeriyê de Ferzad bûbû her gencekê li her parçekê Kurdistanê. Şanogerî li ser jiyana Ferzad Kemangerê bû. Ferzad Kemanger kabrayeke li Kurd e li Îranê hatiye sêdaredan. Me mifa bo nivîsîna şanogeriyê ji yadaştnamê tî wergirtbûn. Ew nameya tî nivîsîn bû biraderê xwe bû kes û karê xwe. Me mifa bo nivîsîna şanogeriyê ji wergirtbû. Şanogerî ji roja girtina Ferzadî dest pê diket ta ku îdamkirinê û êş û azarê wî di zîndanê ve çibûne ka çawa hate êşkencedan û êşan û azardan. Derbareyî razîbûna min ji rola yek tera bûm xwe tiştekî nemiteaqib bû çunku me ew îstîdada nekiribûn ku yê pêdivî. Ji ber hindek zorofa heta ku ez şên bêjim me general prove diristayî nekiribû. Bo min tiştekî nemiteaqib bû ku ekter dê tiştekî wisa kin. Ez gelekî jî razî bûm û destxweşiyê li we dikim.